شوان ریون رسمین پیروزکردنا جژنا رمضانê weke li hemû cîhana İslamî di saetên sibê zû de xelkên Rojavayê Kurdistanê serdana mizgefta dikin ji bo hildarxistina li mêja cejnê û paş re serdana goristan û mezarên şehîda dikin û şêraniyê li wê de li ser zarokan belav dikin. جشنا قال مسلمانك شي بيروستكم ووقت زاني موقف عالمي بصبارات من مجيتنا جامعة مجا عيدتكم موقف عالمي انا كمهر نماذج سر مزلا وام تخوزني يا ربي صالك كيف وخشيبي ختاله في ازمه سما درباس بكي li Rojavayê Kurdistanê tiştê got cejnan xweş dikin ew gera zarokan bi wan cil û bergên xwe yê nih li nav malan ji bo danheva şêraniyê. هیویدارن یعنی دم خوش بسر ملت ما کرد به و دجنا قشا پیروز به حجر علی کردستانی و ان شاء الله تمی کیف خوش بن و سال ما هر سال ان شاء الله سال نهبه سال خوش به و دجنا قشا پیروز دکم. ببونه هاتنا جژنا رمضانا پیروز خلکên deverê hêvî û umîd dikin ku aşitî û aramî li welatê wan bela vibe gelê Kurd li Sûriyayê bigihên mafên xwe yî rewa. Ev cejnahanê cejna Ramazanê em li gelê Kurdistanê taybetî û li gelê cîhanî tevî pîroz dikin vê cejnê. Îro em hatine ziyareta mezelê şehîda ev kesayetiye go canê xwe dan go xwîna xwe ber vî gelî dirjandin heta go ev erd parastin. Ji bo vê cejnê em bihêvîne rojê bi dûdê pir xweşî be ji bo gelê Kurd û pir serkeftî û azad be û gavê yekîtiyê bên avêtin ji bo gelê Kurd. Abûye zêdî 12 salan e xelkên Sûriyayê bi dilkî îsar û xemgîn pêşwaziya cejnan dikin. Sedema wê girîza welatê wan û ew şerê navxweyî û dibêjin cejin tenê maye ya zarokan. Dara berekat Kurd Satî News Qamişlo.